Ev listike ji aliyê lêkolînerên bijîşkiyên zanîngeha Washingtonê ve hatiye afirandin. Navê wê rêz bikin Anko Foldit e û lîstik dişebe xaçpirsekî tevlîheviya 3D ye. Foldit ew lîstikekî bepere ya internetî ye û herkes dikare di kompîtera xwe de bilîze. Em ji lîstikvanan dixwazin ku bi karanîna programa me ya pêşketî proteinên nû biafrînin. Protein ji zencîrên dirêjiyên amino asidan pektin ku di laşên mirovan da tevahiya karên giring dikin. Protein molekûlên bêhempan e. Bi awayên gelek zelal rêz dibin û karên gelek giring bicîtînin. Proteinên xwezayî di milyar salan de hatine asta vedimê. Lêgava protein bi awayekî çeft rêz bibin dikarin bibin sedema, alerjiyan û nexweşiyên wekî sîstik fibrosis û Tay-Sachs. Bo çareserkirina nexweşiyên bi vî rengî pêwîst e ku lêkolînerên wekî birayên kupnîk fêm bikin ku divê protein çawa batana rêzkirin. Dîzaynkirina proteinan karekî gelek dijwar e. Ji bo wê îhtimalên bihejmar hene û algoritmên me tene dikarin beşek gelek biçûk zelal bikin. Ji lîstikvanan ev tê xwestin. Çawa protein bi hevra werin girêdan ku bi rêk û pêkî kar bikin. Lîstikvanên demdirêjiyên wekî Susan Klinefelter dikarin proteîna wekî kompîterek pêşketî rêz bikin. Ez hemû protînên ku çê dikim tomar dikim. Ji ber ku ez hez dikim her carê protînek cuda çê bikim. û ez naxwazim heman tiştî dubare bikim. Ez her carê lîstek protîna amade dikim û dibêjim gelo min ev çêkiriye. Kopnik dibêje ku lîstikvanbûnê lêkolînerên gelek baş û anniha ew ji 75,000 lîstikvanan bo çareserkirina nexweşiyên wekî HIV yê rêzkirina proteîna dixwazin. Aniha lîstikvan li ser proteinên ku çareserkirina kanser û nexweşiyên enfeksiyona dixebitin û li ser pêşxistina alevên bijîşkî karê xwe berdewam dikin. Heke hûn jî dixwazin bilêzin tenê li ser kompîtera xwe Fold-it binivîsînin, dagirên û dest bi lîstikê bikin.